Merheba hevalno û bi xêr hatin qenala me. Em ê îro xwarineka Amedê a bi navdar pîlava serbixêrî çêkin. Werin em bi hev re dest çêkirina pîlava xwe bikin. Em ê ewilî birincê xwe çêbikin. Ji bo vê nakê bardaheka çayê rûn, kevçiyek ji rûnê malê. Vêga jî em ê birincê xwe bixine navê. Me sê bardax birincê xwe berê da hinek ava germ re şil kiribû. Em ê wî jî bixine navê em ê hinekî biqelînin. Em ê wisa birincê xwe weka 5 deqa delal biqelînin ji bo qedem rengê birincê me spî bibe. Vêga birincê me delal qeliye em ê kevçiyek jî xuya wî lê bikin. Jixwe birincê me şil me şil kiribû em ê vêga sê bardax û nîv av jî lê bikin. Û em ê wisa carekî li hev bixin û dema keliya em ê binê wî kêm bikin û em ê bisekinin heta bipije. Ewa birinca me pijiye, em ê bisekinin 15 deqeyî bila hevin ne û em ê jî di wê navberê de qîma xwe çêbikin. Em ê weka kevçiyekî xwarinê rûn bixine tawa xwe. Me pîvazekî û du heb jî bîberê şîn hûr kiribû em ê wan jî bixine tawê biqelînin. Vêga jî nîv kîlo qîma me ye em ê wî bixine navê. Em ê vêga jî weka nîv bardexê çayê fistiqê xwe çam bixinê em ê wan jî biqelînin. Kevçekî çayê bîbera reş. Kevçekî çayê yenî bihar. Kevçekî çayê catirî. Kevçekî çayê bîbera germ. Kevçekî çayê jî bîbera sor. Kevçek jî xuya wî em ê bixinin. Nîv qevdik jî bexdenûza xwe me hûr kiribû em ê wî jî bixine navê û em ê binê wecaxa xwe bigirin. Vêga jî weka 150 gram biîvê me hebû. Me berê de hinek ava keliyayê berde bû serê qaçilê înakî jî me serê rakir em ê hinekî biqelînin. Em ê wisa zerebekin bexeyînin. Em ê vêga êdî birinca xwe bixine vê qalibê wisa. Gava me xiste qalibe me hinekî bi dewsînê ji bo xweş jê derê. Em ê vêga jî qîma xwe bixine serê. Belê hevalno pîlava me serbixêlî hazir e. Ji kerema xwe ji me re bibine abone, likeekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê bişopînin. Navê me Kevanî Êlhe û daxwaziyeka me ji we heye. Hûn li kîjan bajarê bin, li kîjan gundî bin, li kîjan herêmê bin, eger xwarinê wey navdar hebin ji me re bişînin, em bi hev re çêbikin û xwarinê xwe yê kurdewarî bidine naskirinê. Saet û newşîcan be ji we re, dem baş we hemiya re.